Dinya û alemê xwe kar kiriye, xwe kor kiriye. Însanetî li vê dinyayê de nemaye. Miletê Helebê ê Şehba koçber bûbûn berî niha jî ev çend salat koçber bûn. Dîsa ciyê xwe berdan, dîsa dîsa koçberiyeka dijî dîtin. Êrîşa ser miletê Rojava, êrîşa ser Şingalê ya. Rojava nebe Şingal nîne. Em jî piştgirîtiya wan dikin. Em heta saxin tiştê ji me bê xwestin ji Rojava re, ji xelkê xwe Rojava re em li misteed in. Em ê em ê hetanekî em azad nebin, ew bê ew ev êrîşê ser wan nesekinin, em jî kê ser linga bin, çi ji me bê xwestin em ê bikin. Dinya û alemê hemî xwe kar kiriye, xwe kor kiriye, însanetî li vê dinyayê de nemaya. Niha nize wê çawa bê ji vî dijminî. Em vî dijminî van hova, van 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 wehşa êrîşê dibine ser kevir û dara, êrîşê dibine ser qeyê darê Evrînê jî nuxtên eskerî bûn, milet bû, çi bû êrîşê xwe dibirine ser ser darê Efrînê. Ne ne dinya û alem em bangawaziya xwe ji dewletê însanetî li bal hebên bangawaziyê dikin van êrîşa ve rabê. Van êrîşa bisekinînê. Her kes li ser cî û wetenê xwe kesek tirka axa xwe nadê, kesek tirka welatê xwe nadê. Axa me şerefa me ye, axa me namûsa me ye. Em tirk nadin, Rojava tirk nadê. Wela hetanekî yek di Rojava heye zarokek heye. Tirka axa xwe nadin û cihê xwe bernadin û bi hezara şehîd dane, meylona şehîd dane. Wê li cihê xwe de bisekirin û wê li ber xwe bidin û serketina Rojava ye û em piştgirîtiya Rojava dikin. Heta em bi sax in û zarokî me heye em ê piştgirîtiya Rojava kin. Heta dayikek heye em ê piştgirîtiya Rojava kin û xelkê Rojava û xelkê Şingalê yek a û çi bike çavê wî derkeve em ê li ber xwe din û axa xwe jê re bernadin. Bera baş zanibin em jî piştika wan in, em jî tiştê ji me bixwast bête xwestin em ê kombûna çêkin, em ê midahera çêkin, em ê daxwaniya din, em ê ser qinata peyivin û bera xelkê me yê Êzidiyê wê derê jî bera bizanibin em piştika wan in. Em jî hetanekî di dilopa dawî em ê piştevaniya wan bin û em ê Daxwaniya din û tiştê ji me bête xwastin û bête ser milê me em ê pêk bînin. 2003 2014 ferman hatine serê me em ne perwerdekirî bû em ne zanabû me silah nizanî ji niha û pê ve em bi perwerdekî ne û em silahî zanin û em her tiştî zanin em ê ber xwe bidin û em nahêlin dest keyfa dijmin li me bê û em ê rabene ser xwe weke jinê di Êzidî. Serî de ez dibêjim em wan şehîdên me dika veberî sê çar roja rêveberiyên me dika. Yanî Êzidî bi rê ve dibirin berpirsyarê di Êzidî tayê bûn hatîne qetilkirin em wan şehîda bîr tînin bejna xwe li ber de tewînin sersaxê ji hemû miletê xwe malbatê di wan re dixwazin. Ê mixabin navekî dîtirê DAIŞ li xwe kiriye li bin wî navî de îro Dîsanekê de êrîşî miletê Êzîdî dikin, miletê Kurd dikin, miletê bindest dikin, xelkê me dikin. Îro yanî mixabin û sed mixabin ev çend roj derbas bîne jî li miletê Rojava yanî bi rastî jî tengiyeke tengasiya xwîn li wê derê diherikê. Ev ka însanetî, ka exlaq, ka ka her tişt yanî mixabin yanî nêve me wan nuha li vir de nêve me û Rojava Bosteka yanî dîwar kirîne dîwarê êd qasî gihandîne êzmîn da em nikaribin em û miletê xwe bigehne yek û do em miletê xwe veçin em nikaribin ji tengasiyê zilmiyê zorê derînin. Ê îro em jî bi rastî jî çawa û li wir de mihasirin îro em li vir de xemdarê di wan in. Îro em li vir de hesabdarê di wan in. Em xema wan dixwin em dibîjin xwezî ji destê me hatba me karîba îro em sînor derbas bikin em biçine miletê xwe ve. Miletê Êzîdî miletê dost û nas û xêrxwazên me dike. Ji Efrînê koçberî Helebê bûn îro qetil dikin, îro zaroka ser jî dikin, serê wan li ser dîwara datînin. Ka însanetî, ka exlaq, ka wijdan, ka şeref, ka hiqûqil însan, ka heqê însana, ka dewletên navnetewî çi dikin? Yanî ev ne heq e, ev ne însanetî ye û ev ne exlaq e û ev ne wijdan e, ev ne şeref e. Ê em jî her wisa li vir de barê bikeviye ser milê me de, em jî kê rastî jî Wî barî rakin înşele tiştê ji destê me bê em texsîr nakin. Em harîkariyê em jî re harîkar bibin. Li vir de daxuyaniya me daxuyaniya bidin. Meşê me meşê jî bikin. Çi dibe bila bê serê me jî bête xwestin em ê serê xwe jî bidin.